Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Rojava bijî bijî. Eşrefiyê. Bijî Rojava bijî. Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Ciwanên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê heta di nav baxwîna xwe ya dawî şer kirin. Heval bilindtir heval bila her kes bibihîse. Berxwedan jiyan e. Fedayîbûn li Helebê derket. Cutarê deştê cot bikim herim zirde Ez im cutarê deştê ez cot bikim herim zirde Lo xalo tu rê bide fermandar tu rê bide General tu rê bide Şêx Mexsûd ber xwe dide. Ez im cutarê deştê cot bikim herim zirde. Hevalên hêja, hûn amade ne? Em vê carê dengê xwe bigihînin Rojava. Ka dengê we ka ne? Bijî berxwedana Rojava! Hevalên ciwan, hemû pavra, hevalên ciwan, dayî, jinên ciwan, gelê berxwedêr, hemû pavra bi dengekî bilind, Berxwedan jiyan e! Dengê we bilind, bila her kes bibîne. Bijî berxwedana Rojava! Li ser rêya azadî em rihê xwe digirin bi şeref û bi hezkirin em navê xwe nivîsin. Rojava dijî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Rojava dijî wan Rojava. Ji bo girîngî û wateya rojê ji Hevserokatiya Meclisa Ciwanan û Rêveberiya Meclisa Gel em Heval Sîpan vedixwînin ji bo daxuyanî dayînê. Hevalên hêja, weke ku tê zanîn di vê dênemê de Rêber Apo pêvajoyek daye destpêkirin. Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk. Di vê pêvajoya ku gelê Kurd hem bi gotinên xwe hem jî bi pratîka xwe nîşanê hemû dinyayê dide ji bo aştî û civaka demokratîk li her çar parçeyên Kurdistanê em amade ne û li ser vê yekê gelek gavên girîng jî hatin avêtin. Heta niha hêzên me êrişî ti kesê nekiriye. Di vê pêvajoyê de dewleta Tirk û dostên wê çeteyên ku bi navê hikûmeta veguhêz de tê binavkirin carek din di şeşê çileyê de êrîşî taxên me yên Şêx Mesûd û Eşrefiyê kirin. Weke tê zanîn ev her du tax ji 2014 heya niha bi berxwedana xwe, bi sekna xwe serê gelê Kurd bilind kiriye û her dem bûye cihê rûmetê. Ji şeşê çilê heta niha jî gelê me Eşrefiyê û Şêx Mexsûd li hember tangên wan, li hember topên wan, li hember hovitiya wan, Li hember êrîşên wan yên ku ji exlaqê şer dûr e li ber xwe dide û berxwedanekî bêhempa dide meşandin. Taxên Eşrefî û Şêx Mesûd da diyarkirin ku ew ê heya dilopa dawiya xwîna xwe taxên xwe biparêzin û xwedî li gotinên xwe jî derketin. Destpêkê de gotin, Em naberdin, em naçin. Eger berdan û çûyînek hebe wê bi şehadetê be. Ji ber vê jî heya asta dawî şer kirin û gihiştin şehadetê. Em li vir carek din mînaka şerê gelê şoreşgerî çi ye di vir de dibînin. Eşrefiyê û Şêx Mexsûd her demê Ji bo şerê gelê şoreşgerî bûye mînaka herî berbiçav û dinya alem jî vê dizane. Ya ku niha me vê li vir diêşîne, di vê pêvajoya ku her kes dizane gelê Kurd aştî û civakek demokratîk dixwaze, dixwaze li beramberî vê dewletên desthilatdar her tim dixwazin bi me re şer bikin, dixwazin Destkeftiyên ku bi xwîna şehîdan hatiye avakirin carek din tune bikin. Ji ber vê yekê em carek din li vir ev girêdanbûna xwe ya bi berxwedana Eşrefiye û Şêx Mesûd re didin diyarkirin. Em dibêjin gelê Mexmûrê bi gelê Rojava re ye. Mexmûr û Rojava yek e. Bi berxwedanê heya roja îro em hatin. Me destkeftiyên şoreşê parastin. Me gelek destkeftî bi xwîna şehîdan bi dest xistin. Niha jî wek mînaka ku li Eşrefiyê û Şêx Mesûd peyda bûye, li ku derê dibe bila bibe, ji bo parastina destkeftiyên şoreşa Kurdistan em ê her tim Ji bo ev destkeftî bê parastin, eger şehadet be jî bi ser çava, eger berxwedan be jî bi ser çava û em li vir herî dawî carek din didin diyarkirin. Di vê pêvajoyê de rixmê ku hevpeyman hatibûn çêkirin, hevpeymanên navnetewî hebûn, li her çar parçeyên Kurdistanê gelê Kurd ji bo van her du taxan li ser piyan e. Kesên xwe bi navê mafê mirovan bi nav dikin niha bêdeng in. Kesên ku dibêjin em mafê mirovan diparêzin ker û lal in. Ji ber vê yekê em vê bêdengbûna wan şermezar dikin. Em vê bêdengbûna wan şermezar dikin, em rûreş dikin. Em dibêjin dem dema xwedî derketina li xaka Rojava ye, dem dema xwedî derketina li xaka Kurdistanê ye. Çi dibe bila bibe. Em ê her dem berxwedana Eşrefî û Şêx Meqsûd ji xwe re esas bigirin û em ê wan ji xwe re nimûne bigirin û em ê bi bîranîna şehîdên Şêx Meqsûd û birîndaran wê hêza têkoşîna me bilindtir be. Ji ber vê yekê em carek din bang li hemû dinyayê dikin. Kesên ku bêjin em şer naxwazin, divê pêvajoya ku gelê Kurd civakek aştî û demokratîk dixwaze, pêwîst e pêwîstiyên gelê Kurd bên dayîn. Bi şer çareserî nabe. Ji ber vê yekê em carek din hemû şehîdên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi rêzdarî û minetdarî bi bîr tînin. Wek tê zanîn na hevpeymanek hatiye çêkirin, agirbestek hatiye çêkirin. Pêwîst e kesên wisa hatî girtin di demek herî nêzîk de bên berdan. Pêwîst e hikûmeta veguhêz xwedî li hevpeymana xwe derkeve. Eger mijar dibe Kurd, her kes mafên hiqûqî yên mirovan binpê dike. Em vê dubare şermezar û rûreş dikin. Em bêjin, Berxwedan jiyan e, bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe. Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Ey şehîd xwîna te li erdê namîne. Ey şehîd xwîna te li erdê namîne. Ey şehîd xwîna te li erdê namîne. Ciwan fedayê gelê xwe ne. Ciwan fedayê.